Narsîzm û egosantrîzma romannivîsan. Ji bo ku mirov di wêjeya kurdî de pêşketina hunerê romanê baş fam bike, pêwîst e ku mirov bala xwe bide têgihîştina avakirina lehengan û herwiha tevlêbûyîna wan lehengan ya li bûyeran û ya li dorhêla ku ew di navê de ne. Bûyer û kes û mekan û alav û dem tim bi hev re di pêwendiyê de ne û di bin diyardeya paşxaneyeke civakî û derûnî û carna jî îdeolojîk. Gava ku me digot ku divê em li ya ku nehatiye gotin bigerin, hingê me rêbaza hermenotîka berhemên wêjeyî destnîşan dikir. Ev pîvanên nirxandina romanan dê alî me bikin ku em hin helwêstên romannivîsan jî weke kesayetî fam bikin. Dîroka vegotina romanesk hemû li ser vegotina mirovî bi xwe ye. Ew mirovê ku lehengê romanê ye, bi derûnî û civakîbûna xwe ve tev li bûyerên romanê dibe û em jî van lehengan digel helwêstên wan yên nava bûyeran nas dikin. Derûnîbûn ew taybetmendî ye ku bi tenê bi jiyana hundirîn û bîra lehengan û hişê wan ve têkildar e. Derûniya lehengan bêguman dê bandorê li tevgerên wan yên nava bûyeran jî bike. Lehengekî xemgîn, lehengekî kêfxweş dê bi awayên cuda tevbigerin û helwêstên wan yên li hemberî kes û bûyerên din jî dê ji hev cuda bin. Jêderkên civakî jî û heta yên aborî jî bivê nevê dê bandorê li tevgerên lehengên cuda bikin. Hingê bûyera ku li dora lehengan pêk tê dê hem bandorê li lehengan bike û hem jî leheng dê bi xwe bi van cudahiyên xwe yên derûnî û civakî û aborî ve bandorê li wan bûyeran bikin. Rewşa derûnî ya wê kêlîka pêkhatina bûyeran çawa be, bûyer û helwêstên lehengan jî li gorî wê şikil digirin. Ma di jiyanê de jî ne wiha ye. Belê, roman hingê bi nêzîktedayîna xwe ya lehengan ve rastiya xwe teqeztir dike û xwe li ser xwendevanan ferz dike. Bo ku xwendevan bikare cîhana ku roman pêşniyarî wan dike dawerivînîn û bipejirînin, di ber bûyer û şayes û kronolojiyê re avakirina lehengan jî yek ji girîngtirîn xalan e. Romannivîs ne psîkolog e û ne jî sosyolog e, ne dîroknas e û ne jî fîlozof e. Lê belê romannivîs ji bo vegotina romana xwe ji van hemû waran îstîfade dike. Civak û dîrok û siyaset û psîkolojî alavên çavdêriyên romannivîsan in û helwêstên wan pê xurttir dibin. Lewre mijara romanan ya navendî mirov e û mirov bi xwe hebûneke derûnî û civakî û dîrokî û felsefî ye. Ya ku Raskolnîkov an jî Gregorî Samsa di serê xwendevanan de weke lehengên rasteqîn dide avakirin ew e ku Dostoyevskî û Kafka ev leheng mîna kesên rastîn vegotine. Rasteqîniya wan jî ji vegotina rewşên wan yên hundirîn pêk tê. Heta ku romannivîsek li qeraxên psîkolojî û sosyolojiyê negere ew ê nikaribe lehengên xurt ava bike. Leheng bi du riyên cuda ve di nava çîrok û romanan de xuya dibin. Mirov dikare bibêje ku du portreyên wan an jî du wêneyên wan hene. Portreya yekem li ser vegotina wan ya ji hêla vebêjer ve diyar dibe. Ew lehengan çawa bide naskirin û çawa bişayesîne em ê jî wan wiha nas bikin. Li ser bextê wî ye. Portreya duyem ku dibe portreya rasteqîn, wêneyên lehengan yê hundirîn e ku li ser derûnî û helwestên wan ava dibe. Leheng her wiha difikirin, tiştan dibêjin, diyalog û monologên wan hene, helwêstan nîşan didin, hestên wan hene û dikevin erênayê û bi kes û bûyerên re didin û distînin. Ev taybetmendiyên wan yên civakî û derûnî ne yên ku wan weke lehengên rasteqîn li cem xwendevanan dide avakirin. Em bînin bîra xwe ku ji Flaubert pirsîbûn ka gelo Emma Bovary kî ye? Û Flaubert jî gotibû Madame Bovary c'est moi yanî Madame Bovary ez im. Hingê romannivîs lehengan li gorî tecrubeya xwe ya jiyanê û ji xwe ava dike. Ew bi xwe û kesên ku ew nas dike, filîmên ku wî lê temaşe kiriye, pirtûkên ku wî xwendine, deverên ku wî dîtine, bûyerên ku wî jiyane an ew bûye şahidê wan an jî wî ew bihîstine. Nas û dostên wî, malbata wî, cîranên wî, hemû daneyên ku wî di jiyana xwe de berhev kirine jê re dibin haveynê avakirina lehengan û heta bi romanan jî. Herçî romannivîs e, hingê ew bi çavekî cuda li jiyanê dinere. Bi qaçaxî her tiştî li cem xwe qeyd dike da ku bi kar bîne. Bi zanebûnî an bi nezanî, ew kes û cih û dîmen û bûyer û dem li cem wî embara daneyên jiyanê pêk tînin. Nirxandina van daneyan kurahiya hişê wî û zîrekiya wî nîşan dide. Li cem Dostoyevskî leheng bi giyanên xwe ve tev li bûyeran dibin û mirov dibêje qey ew bûyer û kes bi rastî jî hene. Ji xwe weke ku Virginia Woolf di gotareke xwe de balê dikişîne ser, di romana rûsî de lehenga sereke giyan e. Di bîranînên mala mirî de Dostoyevskî hevokekê bi kar tîne û dibêje, Li wira ji her celebî mirov hebûn. Yanî mirov bi hemû rengên xwe ve. Roman ne cihekî wiha ye ku tenê mirovên baş an xerab lê hebin. Lewre mirov ne yan baş yan jî xerab e. Ji ber wê ye ku di romanên mezin de mirov nikare ji kesî re bibêje baş an xerab. Raskolnîkovê Dostoyevskî di Sûc û Ceza de pîrejinekê dikuje lê em jê re nabêjin xerab. Weke mînak di Birayên Karamazov a heman nivîskarî de behsa çar birayan dibe. Yek ji wan rewşenbîr e, yek oldar e, yek berdûş e, yek jî kurê xulama malê ye û nexweşiya zerikê li cem wî heye. Heger mirov bala xwe baş bide van her çar lehengan, mirov dê bibîne ku her yek ji wan parçeyek ji takekesî û jiyana Dostoyevskî temsîl dikin. Lewre Dostoyevskî yê rewşenbîr di dawiya jiyana xwe de berê xwe dabû bawermendiyê ku Freud gelekî lê ecêb dima. Lê ew her wiha qumarbazek jî bû ku mîna Dîmîtrî yê nava romanê jiyaneke berdûşî dijiya û ew jî weke Semerdiyakov bi nexweşiya zerikê jiya. Çawa mirov bi gelek takekesiyan ve û bi gelek helwêstan ve dijî, leheng jî rengê jiyana mirovî di nava xwe de vedihewînin. Romannivîsên mezin ev taybetmendiya lehengan baş fam kiriye. Kategorîzekirinên psîkolojiya populer li rastiya jiyanê nayên. Di wêjeyê de jî ev e dibe nîşana qelsiyeke berbiçav. Di romana kurdî de heger em bala xwe bidin çend mînakan, em ê bibînin ku lehengên me ji vê taybetmendiya sereke ya ku dê wan jîndar bike bêpar hatine hiştin. Lewre nivîskar ji lehengên xwe hez dikin û dixwazin ku em jî ji wan hez bikin. Li cem Mehmet Uzun weke ku me di gotarine din de jî behs kiriye, Menduh Selîm yê Siya Evînê û Celadet Bedirxan yê Bîra Qederê nikarin xirabiyê bînin bîra xwe. Lewre ew ne Mister Bloomê James Joyce in. Digel ku kesên rasteqîn û dîrokî ne jî vebêjerên van romanan ew bi tenê ji hêlên wan yên baş an jî derbeder ve dîtine. Eynî mîna lehengê Firat Cewerî yê bi navê Nivîskar. Di romana Lehî de kesekê îdealîzekirî ye. Digel ku weke karîkatureke safik e û cihê pêkenokan e. Ew nivîskar xwe dide ber Dostoyevskî, minneta xwe dike ku kurd xelata nadin wî. Dibêje ku wî ev ziman ji nû ve vejandiye û axir di çavên lehengan re li nivîskar tê niherîn. Kevnegerîlla ye ku lehengeke romana Ez ê yekî bikujim e û her wiha di romana Lehî de jî heye, axir dide pey nivîskarê romanê û pê re diçe Swêdê. Firat Cewerî mesele va jî fam kiriye. Ne ku leheng divê bibin heyranê nivîskêr û wî bi me bidin naskirin. Lê belê divê nivîskar lehengan bi me bidin naskirin. Erê, Dostoyevskî pîvan e, lê em fikir û ramaneke kûr li cem nivîskarê nava romana lehî nabînin. Ji ber wê ye ku me got ku safik e. Her wiha sîmulasyona rewşenbîrî û romannivîsiyeke giran dike. Ku mirov sedemên wê di nava romanê de fam nake. Nivîskar komîk e. Kenê mirov pê tê. Mirov dibêje qey karîkatur e. Lê cewerî cidî ye û pirsgirêk jî di vira de dest pê dike. Lewre îdealîzekirina wî lehengî ancax dikare hêvî û fantaziya nivîskarê romanê bi xwe be. Wekî din, Cewerî di her du romanên xwe de jî bi awayekî ecêb girrê xwe yê li hember civata kurdî nîşan dide. Temo mesela, dixwaze bajêr bişewitîne di ez ê yekî bikujim de. Nivîskar gazindan ji civaka kurdî dike di romana Lehî de. Lê nivîskar ji Diyanaya kevregerîla re wiha dibêje, Te xwast ji bo vî miletî canê xwe feda bikî, lê ev milet her roj ji sibê heta êvarî ba ser te dide. Di romana ez ê yekî bikujim de. Lewma Diyanaya kevnegerîla axir bi nivîskê re diçe Swêdê û terka welêt dike û dide ser riya wî. Hingê hemû senaryo hatiye danîn. Civaka kurdî kevneperest e û cahil e û xatirê kedê nizane. Lewma divê mirov li dûrî wê civatê bisekine. Di vê helwêstê de xeletiyek heye. Civata kurdî xatirê xwendeyan digire. Her wiha xatirê wan kesan jî digire ku ked dabin, bedel dabin, berhem dabin. Lê belê gelekî normal e ku civak bi şekl li wan kesan binere ku di berhemên xwe de sirf pesnê xwe bidin û biçin ser sifreya dewletê û bi quretî behsa nirxên civak û siyaseta kurdî bikin. Hingê Firat Cewerî jî dê mîna Flaubert bibêje nivîskar ez im, Temo ez im, Diyana ez im û ew ê jî mîna Dostoyevskî beşekî takekesiya xwe li Temo bar bike û beşekî jî bi riya Diyanayê nîşanê me bide. Lê gava ku dilî wî rehet nebe û narsîsîzma xwezaya nivîskariyê têr nebe, ew ê bi xwe jî weke nivîskarekî ku Nobelê heq dike bikeve nava romanê û xwe bişibîne Dostoyevskî. Du fenomenên nava wêjeya kurdî hene ku dişibin karîkaturan, ku yek jê Firat Cewerî ye û yê di jî Lokman Polat e ku bi qodina van tiştan li ser xwe dinivîsîne. Mîna Senar Şahîn û Gulîzar ku bi van navan pesnê Lokman Polat hatiye dayîn. Lê digel ku me gelekî lê pirsî jî kes nizane bê ev kî ne. Ev e hemû berhemên narsîzm û frustrasyona çend nivîskaran e û pêwendiya wê bi wêjeyê û rewşenbîriyê ve nîne. Wêje û rewşenbîrî karekî cidîtir e. Heman helwêst li cem Mehmet Uzun jî di romana wî a bi navê Ronî mîna evînê û tarî mîna mirinê de hebû. Nivîskarê romanê bi xwe diket nava romanê û bi kevoka lehenga romanê re diket nava danûstendineke wiha ku bi me dida famkirin ku şoreşgerên kurd û tevgera kurdî bi hişmendiyeke şaş tevdigerin û ji lewma kevok di dawiya çîrokê de nameyan ji nivîsker re dişîne û dixwaze bide ser riya wî. Di wê romanê de jî nivîskar weke kesekî îdeal hatiye destnîşankirin. Navê vê egosantrîzm e ku nîşaneke narsîzmê ye. Lê belê li ser sîmulasyon û xapandineke rewşenbîriya kûr ya derewan hatiye avakirin. Lewre di her du lehengan de jî ku nivîskar in û tev li nava romanan dibin, em nivîskaran weke kes dibînin, lê belê di her duyan de jî kûrahiya ramanî û rewşenbîrî û ne jî wêjeyî xuya dibe. Herçî Firat Cewerî ye, ew ne bi tenê nivîskariya xwe îdealîze dike. Her wiha tercîhên xwe yên siyasî jî weke tercîhên îdeal pêşkêş dike. Ji ber wê ye ku di romana Ez ê yekî bikujim de kevnegerîlayek dibe fahîşe û Temo yê ku 15 salan di zindanê de maye dixwaze heyfa xwe ji bajêr hilîne. Û nivîskarê romanê yê rastîn axir diçe TRT şeşê û ji wira bi quretî behsa şoreşgerên kurd dike yên ku canê xwe di şevereşan de feda dikin. Weke ku me berê gotiye, heger Gogol bûya dê romaneke henekokî ji vê serboriya Firat Cewerî û Lokman Polat derxistaya û rojnivîska dînekî binivîsandaya ku tê de wî lehengê ku kes guh nadiyê bawer dike ku ew qiralê nû ye lê hê kes pê nizane. Yên me jî bawer dikin ku ew Nobelê heq dikin lê kes xatirê wan nizane. Ya xirab ew e ku ew di vê helwêsta xwe de cidî ne. Henekan nakin. Ji xwe henek û pêkenok jî aha ji wira û bi şûn de dest pê dike.